Piştî Konkujiya Xançêxon û Şermezarkirina wê ji hêla rêjeyek mezin ji welatên cîhanê, lê ta roja îro rejîm û hevalbendên wê di êrişên xwe de li ser bajar û bajarokên Idlibê berdewam in. Li vê barê jêderên meydanî ji bajêr diyarkirin gofirokeyên rejîmê, navendeke berevaniya sivîlî li bajarê Cisrişixûr armanc kirin û di encamê de karmendekî navendê birîndar bû. Her wisa firokeyên Rûsî ji aliyê xwe ve duh bajarê Seraqib bi mûşekên goşî yên ku ji madeya fisfor pêk dihat tobaran kirin û bi sedema wê tobaranî rêjeyek mezin ji zeviyê navçeyê hatin şewitandin. Di heman demê de tîma berevaniya sivîlî li bajarê Helebê diyar kir, gofirokeyên Rûsî bajarokê Elhor li Rojavayê bajêr bi çekên qedexekirî li ser asta navnetewî armanc kirin û li wir jî dora du sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Her wisa firokeyan her du bajarokên Ewêcil û Keferneha dana ber topan û di encamê de du sivîlên din jî birîndar bûn. Tê zanîn beriya niha Rûsya bi mûşekên goşî bajar û bajarokên Herêtan, Anedan û Heyyan li bakurî Helebê tobaran kirin. Her li bajarê Helebê jêderên xwecihî ji Rojavayê bajê ragihandin, goberên leşkerî êrişî bagehên hêzên rejîmê li aniya Cemîyet Zehra kirin. Û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Heman jêderan gotin gol aniya Cebel Eşwêhna û hin aniyên din li Rojavayê bajêr şer di navbera berên leşkerî û hêzên rejîmê de û milîşiyên wê derket holê.